Çûme cem Xwedê. Çûme cem Xwedê, Xwedayê mezin, Çêkroxê cihan hemî ins û cin. Daxwaznama xwe min da destê wî, Min dî du mirov hevkar û cêwî. Xwedanê xêrxwaz, xwedanê şerxwaz, Dostên împeryal her du borcewaz. Xwedanê xêrê da xwedanê şer, Go ez nizanim kî ne ev beşer? Ahreman xwend û zû gote Hurmiz, Go ev mirov in, pêxas û tevdiz. Nexwendî nezan nabin wek mirhov, Yektî naxwazin wekî hirç û hov. Ew jî dixwazin ji me serbestî, Di çavên wan de qelsî û mestî. Hurmiz gote min, Gelo win kî ne? Yan win milet in ji kîjan cî ne? Min go em Kurd in, xelkê Kurdistan ev 1000 sal in mane bin destan. Bav û kalên me berê cihangîr, îro em mane bin dest û bin nîr. Hurmiz bi dizî gote Ahreman, çara wan çi ye ev jar û reben? Go ev gernas in, Ahreman perwer, mîdî û sobar dilbijokên şer. Li ser çiyan e, gernas û keleş, berê xwe dane pûtxana laleş. Eger tiştek baş bêtin rojhilat, ev dikevin ber dibin hîm û lat. Kevneperest in, dijminê nûjen, çarox di pî de li ser milan ben. Kurd in nezan in, ji hev re gernas, nabin şehinşah lê dibin pêxwas. Naçin bajaran, ava dikin gund, li ser zinar û kelatên bilind. Gelek gernas in, keleş û rêgir, mal û canên xwe davêjin êgir. Derwêş û sofî, gundî û nezan, ev 1000 sal in bindest û xizan. Hurmiz gote min, çiman hatî vir? Serê we hişk e wek lat û kevir. Here bêje wan Kurdên pir nezan, karker û cotkar, reben û xizan. Bi pêş de êrîş bi top û tifing, dijmin bişkênin wek şêr û piling. Niha min nas kir, zanim hûn kî ne, dest bavêjin çek nebe xwedî ne. Xwedê ez her li jor û li jêr, lê karim çi bikim bê zor û bê zêr. Ev zor û ev zêr hemî yekîtî, destên hev bigirin gotî û sîtî. Ez tim di laşê mirovên serdest nakevim laşên weza û bindest. Ew ê nikarî bi zor cî bigirî, di bin lingan de divê ku bimrî. Ew kesê pîs û nezan û reben, nadim destên wî bihayê kefen. Di bin lingan de wek pûş û pelax, ji vê cihanê nadim wî yek max. Ez tim didim wan dîlî bindestî, ji min nexwazin carek serbestî. Dostê xurta me, çi ne qelsemêr, rovî û kovî hemî xwera şêr. Mirov xurt bûne, kî guh didî min, dostê Ahreman ji min re dijmin. Xurtemêr hatin, gihan ser heyvê, ez ê bibêjim tu guh bide peyvê. Kes guh nadî min, dostê Ahreman. Ez jî wek we mam bê war û reben. Xêrxwaz im tenê, hûn xêr naxwazin, çiman wer ji min hûn dikin gazin? Here bêje Kurd bi gotin û dev, destên yekîtî hemî bidin hev. Li her der rabin weke gurên har bi kêr nayên ev qîr û hawar. Yan bêne kuştin yan bibne azad. Ji bo çi nalîn û qîrîn û feryad? Qada xwe bigirin bi zêr û bi zor rabe here xwar êdî mewin jor. Piştî serbestbûn bibin dilovan, nû bikin şerê xwînxwer û hovan. Xêrê bixwazin mirov perwer bin, serbest bijîn win ne ku xwînxwer bin. Bibin yek perçe, zana û nezan, bi hev re bixwin van bax û werzan. Bikin ku cihan bibî tev bihişt, bila Kurdistan xweşî bikî mişt. Bere nemênî kesek cigerxwîn, bibêje milet ev e ol û dîn.